Guhdarên Hêvî FM yên hêja dema we xweş bê. Em ê bi hev re bin di xelekeke nuh ji koşeya nûjdar. Guhdarên hêja di xeleka îro de em ê li ser nexweşiya kolera biaxivin. Kolera nexweşiyeke li bakurê rojhilatê Asya bi rengekî fereh peyda dibê û li gelek deverên din di cîhanê de. Nexweşiya kolera çê dibê bi sedema bektîriyakê tê naskirin bi navê Vibrio cholera û ev bektîriya bi çava nayê dîtin û bi riya avê û xwarina nepaqij derbasî laşê mirov dibê û nexweşî çê dibê dema ev bektîriya digihê roviya. Piştî ku giha roviya ishaleke zor bi yê nexweş re çê dibê û laşê mirov ziwa dibê. Û kîmyaya laş tê guhertin û eger nehate çareserkirin wê nexweş jiyana xwe ji dest bide. Guhdarên hêja, eradê nexweşiya kolera piştî nexweşiyê bi çend saeta ta 5 roja têne xuyakirin û eradê wê ev in, ishal, vereşandin, laş ziwa dibê, deng zeîf dibê, giyanê mirov ber û rengê şîn diçê. Û riya çareserkirina wê ku mehlûlê xwê bi sîroma dikin laşê mirovê nexweş de û her wiha pêwîst e kesê nexweş werê gerimkirin ji ber dema nexweşiyê de herareta laşê wî wê kêmî sih dereceyî bê. Guhdarên hêja her wiha kolera bi giyayê xuristî jî tê çareserkirin. Weke giyayê El-Helebê ku çend bizrikê Helebê têne kelandin di nav litrek avê de û deqekî dimînê û ew av her saetekê kevçîkî mezin jê tê vexwarin. Her wiha gêzer jî têne bikaranîn ji çareserkirina nexweşiya kolera re ku ev gêzer dibin weke şorbekê yanî gêzer di nav avê de werin kelandin û li moxilê bibin û hinek xwê lê bibê û bidin yê nexweş. Û çend qaşûlê pîvaza jî di nav avê de bêne kelandin û piştî 10 deqa tê vexwarin. Guhdarên hêja zarokê ku nexweşiya kolera pê re çêbibe, xwarina wî bila tenê sêv bin. Di 24 saetê pêşî de ji heft ta neh sêva divê ev zarok bixwe. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe heta rojeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.